Dem baş gudarenêja bara Perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê notên xayên ser kültür, sanat û edebiyatê radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn likubin bi dengê xwe bi we re me. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu ew demeke bi elewîbûna xwe di Rojava Tirkiyê de ye. Hin derdorên siyasî dibêjin Kılıçdaroğlu li hember iqtidara serokê AK Partî Recep Tayyip Erdoğan tekane berbijar be jî ew ê Sunniyên Kurd û Tirk ji ber elewîbûna wî destekî nedin wî. Meseleya mezheban û tesîrên wê yên sosyosiyasî bo Tirkan û bo Kurdan jî ne mijarên nû ne elbet. Misal li gor rîwayeteke berbelav ya dîroka devkî ya Dêrsimê Şeyh Said di sala 1925 da berî rabe bo xebera serhildanê bidinê û jê destekê bixwazin du qasidên xwe şandine ba Seyid Riza. Dibêjin Seyid Riza şên û şa xêrhatin li wan qasidan kiriye û bo wan qurban dane şerjê kirin. Rîwayete dibêjin qasidan gotine em goştê qurbanên Elewiyan naxwin û Seyid Riza li ser vê şorê qeheriye û her du qasid bi xebera nebxêr ber bi Şeyh Said birê kirine. Malum e serhildana Şeyh Said bi ser neket û serok û rêberên wê serhildanê demeke dirêj tim bi qirar û qanûnên Cumhuriyeta Teze ya Tirkan çûn sêdar û sirgunan. Ji wan sirgunan birazî Şeyh Said Fexrettinê Şeyh Tahir röportajeke êpêce dirêj daye Malmîstana jê lêkolîn nivîskar. Röportaj di payîza 2005 da di kovara Wateyê de derketiye. Dostaniyeke ku Fexrettinê Şeyh Tahir ji rojên Malkara ya Tekîrdağê behs dike, dîn û mezhebê dide hêlekê û têra xwe qudreta rasyonalîzmê re berdike. Fexrettinê Şeyh Tahir dibêje li belediyeya Malkarayê mühendîzek hebû, Elewî bû, merivekî zana û efendî bû. Bavê min jî zehf mereqdar bû. Ew bavê min bibûn dostên hev. Dersa cebirê dida bavê min. Bavê min ji ber ilmê wî gelek qedrê wî digirt. De hesab bike rojekê gotiye divê tu herî ji min re şûşeyek Iraq bînî. Bavê min jê ra şûşeyek Iraq biriye. Mexsed bila jê nexeyde. Birazî Şeyh Said di röportajê de hin şopên din jî dide ku rê dibin ser pereyê şûşeyek Iraq. Fexrettinê Şeyh Tahir dibêje rojekê bavê min diçe İstanbulê. Li wir Cemal Bardakçı dibîne. Cemal Bardakçı di dema sirgûnbûna me da waliyê Xarpêtê bû. Dura teqawut bibû, çûbû İstanbulê. Li wir bi navê Babacan rojnameyekê hefteyî diweşand. Bavê min ji Cemal Bardakçı re dibêje te em sirgûn kirin, debara me jî nabe. Ew jî dibêje ez ji we re rojnameya xwe bişînim. Li Malkarayê bifroşin. Çend ji wan bên firotin, em li gor wê heqê we didin. Fexrettinê Şeyh Tahir dibêje ji me re sed heb Babacan dihatin Malkarayê. Me difrotin rojnameya Cemal Bardakçı. Cemal Bardakçı. Hew bixe. Kalikê Murat Bardakçı yê rojnameger yê ku di haber Tirkiyê da ser tarîxê dinivîse. Murat Bardakçı di nivîseke xwe da ku di sala 2011 da di haber Tirkiyê de derketiye, dibêje meseleya Dêrsimê û serhildana Şeyh Said ji ber karên kalkê xwe hîn dema ez zarok bûm min dibîst. Li gor gotina Murat Bardakçı, kalikê wî Cemal Bardakçı tim digotiye ku tiştên ku devletê bo şikandina serhildana Şeyh Said kirine tiştên rast bûn. Lê ya Dêrsimê gerek me werga nekira. Di dawiya nivîsê ra Murat Bardakçı gotinê tîne ser raporeke Dêrsimê ku kalikê wî hema li dû şikestina serhildana Şeyh Said di sala 1926 da hazir kiriye. Walî Cemal Beyê ve çaxê di raporê da berê dibêje bi polîtikayeke maqûl ew ê Dêrsimî bo Cumhuriyetê bibin kesên sadık û fedakar. û hema li dû wê hevokî jî dibêje ez di gera xweya li Dêrsimê da li kesekî Tirkî nizane rast nehatim. Li Dêrsimê Sunnî bo Elewiyan dibêjin Kurdin, Elewî jî bo Sunniyan dibêjin Tirkin. De bi vê tarîxê û bi vê matematîkê em dîsa herin hevoka serêsêrî û wê bixwînin carekê dî. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu ew demeke bi elewîbûna xwe di Rojava Tirkiyê da ye. Gudarên êje hematin dawiya bernameya xwe.
پرخودرس پودکست هر پنجشنبه ده ساعت 5:05 PM دا به بشک نو و رایه وگاوه بخاطره و